Êvar baş temaşevan hêja, hûn bi xêr hatin bernameya Futbol Şîrove ya ekranên Çarkel Medya. Temaşevanên hêja îro jî em ê behsa futbola Kurda û piçek jî ya Ewropayê bikin, lîg dest pê kirin. Dîsa em ê bi şîrovekarê me Kek Elî Fikrî Şix bibin. Kek Elî Fikrî Şix tu bi xêr hatî. Em xêrê de bê kekê Mêhdî, dem baş, qewet beştir. Kek Elî Fikrî Işik heftiya borî ji ber pirsekî teknîkî bernameya me nîvco ma. Me nikaribû têra xwe analîz bikirana wa îro înşallah tişkî wer dernekeve. Beriya kî em dest pê kin ez dixwazim agahiyekî biçûk ji bo Çarpel Medya ji Çarpel Medya bidim. Îro du bernameyên me betal bûn. Yek jê a birêz Yaşar Abdulselamoglu bû ku wê saet heştê Kurdistanê dest pê bikirana lê ji ber tenduristiya xwe kek Yaşar Abdulselamoglu nikaribû bernameyê bimeşîne loma jî me betal kir. Lê Yaşar Abdulselamoglu roja pêşemê wê bi bernameyekî pir xweş were ser ekranên Çarpel Medyayê mêvanê wî jî surprîz e. Ya din jî bernameya Dengê Diaspora bû ku Roza Kurd ji ber karên xwe yên şexsî îro jî neçar ma ku bernama xwe betal bike. Ew ê jî bi heftiya pêşiya me bi mêvanek gelek surprîz bi rastî were ekranên Çarpel Medyayê. Baş e kek Elî Fikrî Işik. Niha em werin ser mijara xwe. Futbol bi deng dimeşe. Lîgên qerase jî dest pê kirin li Ewropayê. Premier League be, La Liga be, li Fransa be, lê din. Lê em ê îro dîsa pirtir lîga ku tê lîstin ji bo Kurdan muhîm. Em ê hinek behsa dal Kurdê bikin û piştre jî em ê herin behsa amadekariyên Amed Spor ku heftiya pêşiya me wê dest bi lîgê bike. Em ê piçek jî behsa amadekariyên Amed Sporê bikin. Bi rastî Dal Kurd Spor di xeterekî de ye. Niha ketiye rêza xeteriyê jî. Maçên xwe yê dawî li saha xwe yek yek ma. Dewra duyem jî dest pê kir. Kek Elî Fikrî Işik berî ku em dest bi agahiyên din bikin, tu yê çawa binirxînî dewra duyem destpêkirina Dalkurdê? Yanî beriya her tiştê ez jî ji bo hefta boriyê lêbûrinê bixwazim ji temaşevanê me. Ber karekî teknîkî ew keraset hate serê me. Em derneketin huzûra temaşevanan, nêran. Loma dîsa ez lêbûrinê dixwazim. Ku em behsa dal Kurd bikin, bi rastî jî tiştê ku em ê bêjin wê tehl bin, tûj bin. Wê tama devê me nexweş bike. Bela ku rewşa dal Kurd ne rewşeke ku însan dikaribe weke şekir behsa wê bike bi keyfxweşî. Dal Kurd heya vêga 17 maç lîstiye û 17 puanî heye. Ev keraset e yanî di pêşbaziyên futbolê de ev encam nayên parastin û xwediyê vê encamê jî nikare li ser postê xwe bisekine. Yani rewş hewka xirab e. Lê weke ku tu jî dizanî di bernama hevpeyvîna birêz Ramazan Qizil de wî tiştek got û pêşiya me jî birî. Got mebesta me yê hêrî sereke ya îsal ew e ku em bi van îmkana di vê lîgê de bimînin. Bira ji wê pê ve kes ji me doza tiştekî neke. Daxwaza me ew e ku Dalkurd îsal di vê lîgê de bimîne bi rastî jî. Erê, erê yanî gava ku tu vê bêjî hinga rexne jî bê mane dibe û pêşniyar jî bê mane dibe. İnsan nikare tiştekî bêje bela ku yani armancekî ku ne armanc meriv tê tîne pêşiya xwe. Lê wê dîsa dal Kurd derkeve hemberî pêşbazê xwe. Bê heftiya ku were wê Deger Forsê re bilîze. Deger Fors serkêşê lîgê ye yanî gotineke din ê lîdera vê Super Ettanê ye û bi rastî jî kî pêşbazekî gelek bi qewet, gelek bi xurt, gelek bi hêz e. Kewşe ku ji Dalkurd re mucîze divê yanî divê ku mucîzek bê pêk were ku Dalkurd karibe li hemberî Deger Forsê xwe biparêze. Divê divê muheqeq puana bistîne. Bi rastî niha di rêza 13 de ye. Ev jî tê manekê wê ji bo ketina ji lîgê ketinê rêza xeteriyê ye. Bi acîlen îhtiyaciya Dalkurdê bi puanan heye. Niha di nav Dalkurdê de hawekî min dişopînim rahêner ku tu pir rexne dikî ku taktîkên şaş dide lîstikvanên Dalkurdê tu wî rexne dikî. Niha munaqeşe di nav alîgirên Dalkurdê de jî derketiye. Gelo anha yanî di rewşa ana de çûna rahêner biryarekî rast e an şaş e yanî dereng nemaye yanî yanî diviya berî wî bigirtana anha yanî dewra duyem dest pê kiriye çawa dibe? Yanî bi raya min gelek dereng yanî rêveberiya Dalkurdê biryarek war nedaye lê alîgir mineqeşe dikin yanî. Erê ez jî bi wê dizanim. Ez jî haydar im ji wan minaqeşa û rast e rêveberiya Dalkurd hê ji bo rahîner, ji bo guhartina rahîner biryarek nestandiye. Ev rewşî wiha di cihê xwe de ye lê yan demildest divê ku ev rahîner ji ser kar here. Divê ku kontrata vî rahînerî were feskirin. Gava ku ez vê dibêjim ez neyartiya Dalkurdê nakim. Ne ku ez ji Dalkurd re tiştê nebaş dixwazim. Na, yanî Dalkurd e ev ya ez ê çawa tiştê ji nebaşê re bixwazim. Lê bi raya min ku ev rahîner bi dûr nekeve, kontrata wî fes nebe, wê di lîstika Dalkurd de qet dernekevne holê û lîstika Dalkurd ev be, wê encam weke van maçê borî, weke wan maçê 17 maçan be. Yanî em ê ne xwedî hêvî bin. Bela ku lêystik tune. Yanî gava ku te wî tarîf kir, te got taktîkên xelet. Ez tiştekî din ê dibêjim. Li gorî bîr û baweriyê min ku ev bîr û baweriyê min jî ji hinava maça dertê, taktîk maktîk tune ye bi vî camêrê re. Yanî hişmendiya taktîkê tune ye. Ku hişmendiya taktîkê hebûna, me yê di her maçê Dalkurd de di milê baskê milê rastê ya jî di baskê milê çepê ya jî di navendê ya jî di êrîşê ya jî di xweparêziyê de me yê heman tetbîqata, heman pêkanîna bidîtana. Bela ku em tiştekî nabînin, loma em bi rehetî xwe digihînin vê encamê ku Camê ji bo maça taktîka ava nake. Yanî taktîk ne ew e ku ez ê bêjim wela sê kes parêzer bin, bira pênc kes jî di qata navîn de bin, bira du kes jî êrîşker bin yan jî bira çar kes parêzer bin, sê kes di qada navîn de bin, sê kes jî bira êrîşker. Ev ne taktîk in. Evana tê lîstikvanê xwe li ser sehayê bi cî dikî. Taktîk ew e ku ez ê di milê çepê bi çar futbolîsta, bi şeş pasa ez ê wiha derbas bikim. Gere tim û daîm tîm vê biceribîne. Ya jî milê rastê ez ê bi şûteke dirêj biqevizînim. Yan jî Yanî taktîka ku tê dilîstin 4-4-3 îzin dide ji bo wî yanî. Ya 4-4-3 ya jî. Em bêjin sisê çar sisê evana îzinî her tiştî didin. 4-3-3 min got yanî 4-3-3. Erê kekêm yani ew bicî kirine yani navê wan reqama bicî kirine tê lîstikvanê xwe di wê sahayê de bicî dikin. Ti fonksiyonê wê nînin. Lê têkiliya nava wan herema ku te li ser wana şixulî bî, te xebatkariya wê kiribe û te rêyek jê re dîtibe, hinga ew dibe taktîk. Weke ku min got, yanî ez ê li qata bergiriyê çar pasa bikim, bi van çar pasa ez ê 10 metre bi pêş ve herim, dû re dê alternatîfê min hene. Sê alternatîfê min hene. Ya ez ê bi du pasa topê bavêjim milê baska milê çepê, yan jî ez ê yek, du, do, sê, çar, pênc pasa ki ev hemû opsiyon in, ez ê bi wan topê bavêjim. Baş e kek Elî, yanî ez tu bawerî bi îstatîstîka nanî lê ez jî li îstatîstîka dinêrim di gelek maçan de yanî Dalkurd xwediyê topê ye û çima van tişta yanî tu kêmasî tu ji ku de dibînî yanî van tişta nikarin bi cî bînin nikarin encamê bibînin gola bavêjin. Keko vêga erê îstatîstîk dibe 55%, 70%, 60% 68 dibêje. 68 top di lingê Dalkurdê de ye. Lê ew îstatîstîk nabêje ku ew top li kur yanî di kîja meqerê de, di kîja herêmê de ya jî di qevizandina kîja meqerê, kîja herêmê de dane û standine. Gava ku em li lêstika Dalkurdê dinêrin ew nîvê wan îstatîstîka mesela 78% dibe, 45% wî bêtir ew top li nava bergirê de çûye hatiye. Yanî te qet mevziyek giramek pêş ve neçûyî. Yan jî te ji nişka ve avêtiye. Dûre te dîsa ew bi dest xistiye. Loma dê analîzkirina îstatîstîkên futbolê de tiştê hêrî girîng ew in ku ew îstatîstîk li kur bi derketine. Mesela dibê pasan gelek girîng gerek îstatîstîkê van jî bêne girtin. Gelo çend pasê gelek girîng hene? Yan jî tiştek hê balkêş bêjim ji te re ku bala te bikişîne wan binerê. Dê maçên Dalkurd de kîşa futbolîst çend asîst kiriye yanî pasa beriya ku bibe gol avêtiye hevalê xwe. Ti vana nerê gelek lewaz in, gelek paşveketiye. Yanî em li wexta li maça dinêrin wek te jî got bi rastî maça bê maça wek bêje mucîze ji bo Dalkurdê bi lîderê vê lîgê wê li deplasmanê bilîze. Piştre wê bi tîma bajarê xwe yê kevn ku lê dima Bragar bilîze, piştre jî bi Akropolis re. Du maç piştî wî wê li saha xwe bilîze. Yanî divê muheqeq ji van sê maça kêmanî şeş puana derxe yanî. Tu çi dibêjî? Ez ne di wê baweriyê min de demek ku wê şeş puana derxe bela ku Yanî daxwaza me yanî ew ka me ew e ku kêmanî divê derxe yanî ji bo piçek rehet bibe. Ku tu li dilê me binêrî em dixwazin ku 18 puana bi dest dixe. Van Erê. Min behsa sê maçên dahatû kir. Lê tercîha lêstikê nîne ya Dalkurd. Yanî Dalkurd vêka tîmeke êrişker e an jî tîmeke parêzger e, bergirîker e. Kîne kîja ji wan e? Kî dizane, kî kare ji min re bêje Dalkurd tîmeke êrîşker e? Na, ne bi vê formatê dilîze û ne jî bi formata bergiriyê dilîze. Jixwe ev melezbûn, ev melezbûn bê stratejî, bela ku bê pîlan tune ye, tercîha stratejiyê jî nabe û loma Dalkurd di maçê xwe de şerpeze dibe. Ji îro pê ve ez ê dîsa werime ser gotina wê hevoka xwe. Çima ez dibêm gerek kontratên rahîner were feskirin û rahînerekî nû divê ku were û ev rahîner divê ku biryarekê bide. Ne ku Dalkurd tîmeke êrîşker e. Na babo. Yanî ev yanî tecrûba vê, alavên vê dê di nava tîma Dalkurdê de nîne. Ev tiştekî heyal e. Lê tiştekî din ê Dalkurd dikare tiştekî rasteqîn pêk bîne ew jî bergiriya xwe xurt bike. Yanî têk neçe. Ku têk neçe wê hinga şans û siûdên têkbirinê jî derkevin. Ne eyb e ne şerm e. Me yanî bi navê kontra atak şiklekî lêstikê heye, stratejiyek lêstikê heye û takimên bi nav û deng yanî hema dev ji Liverpool, Bayern Munîh, Manchester City, Manchester berde ew tîmên din ê hemû bi vê taktîkê dilîzin. Yanî pêşî herî girîng bergiriye dûrê êrîş kirine. Wek birêz Ramazan Qizil gotibû ku em ê di vê lîgê bidîn, tu zanî em bi hev re bûn me CEOyê Dal Kurdê Alan Can Dogan jî em rûniştin em peyivîn. Hêviya wî jî ew bû ku wî jî soz dida ku wê Dal Kurd di vê super etan de bimîne wê nekeve ji nekeve kumê û hedefa xwe jî armanca xwe jî mezin kiribû ku dibû em ê werin Allsvenska. Helbet ev ya daxwaza me giş hemû Kurda ye. Em ê binêrin heftiya pêşiya me ka wê Dal Kurd çi bike. Di ji bo Dal Kurdê nizam gotinên te wekî din hene tu bêjî em karin derbasî mijara xwe bibin. Adin. Yani gotina min ê dawê ev e ku madem ki em hemû bi hev re dibêjin bira Dal Kurd nekeve û madem ki dilê me hemûya di lîga xwe de mayîne, ez reçeta wê dibêjim. Ez dibêm Dalkurd divê ji vê futbola melez, futbola bê nasname yanî di nava çanda futbolê de dibêjim bê nasname, ji bo şiklê lîstikê ez vê têgehê pêk bînim, dev jê berde. Divê ku bibe tîmeke bergirîker. Baş. Yani defansîv ku vê pêk neynin mixabin. Ez di wê bawerê de me, tecrûbeyê min û zanîna min ji min re dibêje ku wê mixabin Dalkurd wê têkere wê ji lîgeyê bikeve. Ê em wer hêvî nekin yanî bira nekeve. Ê baş e kek. Em rê nîşan didin. Em derbasî ji Swêd derbasî Kurdistanê bibin. Li Kurdistanê jî lîg dikin dest pê bikin. Lîga Amed Spor ku lîga duyem a spî ye bawerim ne wisa navê. Erê. Ew heftiya pêşiya me dest pê dike. Amed Spor dest bi maçên xwe dike û wekî din bajarên din yên Kurdistanê bawerim heftiyekî piştî wî ye. Ez ne şaş bim ya rast e. Di vê naberê de Amed Spor bi rêveberiya xwe yê nû piştî kongra xwe dest pê kir lîstikvanên nû kirîn, lîstikvanên hundir bi wan re peyman nû kir, rahênerek nû anî û niha jî li Boliyê di kampê de bû nizanim xelas bû nebû nizanim. Berê wî em dest pê bikin ji bo van lîstikvana te te her tim rexne dikir. Te digo bira tîmên Kurdan ji bajarên Kurdan lîstikvanên xwe hilbijêrin di tîmê de bira Kurd lîstikvanên Kurd bileyzin. Tu çi dibêjî pêşî em behsa van transferên nû bikin. Tu ji bo wan çi dibêjî? Yani ez dîsa li keysa xwe me. kozika xwe de me û xwe. Kek Elî Fikrî Işık îsa dîsa ewka te îşala xera nebû dîsa înterneta te hinek kes te ewk dikin. Dîsa ewk bû dîsa qut bû belkî Elî Fikrî Işık. Yanî Elî Fikrî Işık bawerim înterneta wî piçek zeîf e ne piçek pir zeîf e nizam li herêma ku lê dimîne yan çawa ye. Em li bendê ne ku were bi rastî. Em maçê deynin serê heya û tê em binêrin. Kek Elî Fikrî Işık deng tê? Erê erê çê tê tê. Heya dîsa problema te çêbû baş e em karin dewam bikin ji transferên nû yên Amed Sporê. Yani weke ku min got ez dîsa xwediyê fikrê xwe me di heman koska xwe de me û xwediyê heman nêrînê me. Ez wê baweriyê de me ku ji bo asta Lîga Duyem ya Tirkî, ji bo asta Lîga Sêyem ya Tirkî ne hewceyê qurûşek pere bide biyaniya wana transfer bike û bîne di tîma xwe de bilêsîne. Ne hewce ye yanî lêstika seviya Ji Giresun anîne, ji Konyayê anîne, ji tîma genc ya Fenerbahçe anîne, nizam kî ne wana tabî. Yanî nizanim çi xwe ihtiyacî dîtin herin ji Giresunê bînin yanî. Mana wî çi ye yanî? Yani ez jî nizanim. Yani Diyarbekir, Bismil, Batmanê yekî nedîtin yanî hinka nedîtin. Yani ez vê tiştî weke bê vizyonî, bê perspektîfî bi nav dikim. Kesê ku zanibe temsîlkarê ya jî lijnaya kîja saziyê ye, divê ku li gora çanda vê saziyê tev bigire. Yani em behsa Amed Sportî faaliyetler dikin. Amed Spor dikin. Yani Xwedê negiravî tîma xelkê ye. Xwedê negiravî hinek xwedî mebest û armanc e. Yani dixwaze ji raya giştî ya Tirkî re tiştekî bêje. Yani şiklê futboleke dinê, dinyayeke dinê nîşan bide. Ji bo vê jî divê ku tu girêdayî kokê xwe bî, li ser kakilê xwe bisekinî. Dikaribî ji kakilê xwe hinek tişta nîşan bidî. Weke ku min got, yanî seviya futbolê ku meriv mecbûr bike, amenna ser sera, ser çava. Ez baş, kek Elî Fikrî Şêx, em ê mêzekin ka transferên wan wê çawa bin, ev bikin. Rahênerek nû anîn Ayhan Aykan Atîk. Tu çi agahî zanî dersê? Bawerim ji Super Lîgê dihat yan Ankara, an tîma Ankarê ji wir dihat. Yani wir belê, yani wir ya Ankara Gücü lê weke rahênerekê muqayet bû yani ne yê sereke bû. Xwe Ankara Gücü ji wê salê têk çû, bela ku federasyon biryarek stand dîsa di Super Lîgê de ma. Ew lîstikeke dinê ye. Ez vî Aykan Atîk vî camêrê nas nakim. Ez nizanim zanîna wî, tecrûba wî, felsefa wî lîstikê çi ye? Ez wî nizanim. Weke her kesî ez jî gava maç dest pê bikin ez ê wî bibînim. Lê Em wek Karpel Medya jî meraq dikin eslê wî Kurd e an. Nizanî yanî tu agahiyek te tune yanî. Yanî tiştê ku ez dizanim ne Kurd e. Ez wî dizanim bi eslê xwe ne Kurd e. Tamam. Lê tiştekî hêvî Fermo. Hatiye ji bîrkirin heye ew e ku gelek rayînerên ku têra Amed Spor bikin lê di nava di hinava Diyarbekir de dijîn ji xwe hene ew kes. Lê dîsa rêveberiya Amed Sporê erê neda wan. Yani wek wek dergav wek îmkan heye. Erê çûn anîn vî jî futbolêzek û wan nas dikir anîn bi alîkariya menajeran werhasil ji xwe re tîmek ava kirin. Weke her kesî dîsa ez ê şeş heftiya kredî bidime wan. Yanî bela ku amadekarî û pêşbazî ne weke hev in. Yanî tu ancak fikrê xwe, taktîkê xwe, stratejiyê xwe li hemberî pêşbazê xwe di nava maçê de tu ancak biceribînî, tu ancak encama bibînî. Di hinga di amadekariyê de tu dibê hinek tiştê ku min fikiriye, ava kirine şaş e, divê ku ez wana reforme bikim, divê ku ez wana biguherînim. Ez ji bo van tişta şeş heftiya ez ê rexneyên tund, rexneyên ku wiha ku jê nayên vegerandin nekim. Lê piştî şeş heftê binê derheqê rahîner de jî tiştê baş kiribin ser sera ser çava ez ê peznê wî bidim. Lîstikvan jî ku baş derketin dîsa ez ê peznê wan bidim. Lê ku kêrî bêkêrî derketin jî weke çawa rahînerê Dalkurd bi tundî em diçine ser wî, em ê herine ser van camêra û van futbolîstan. Lê mixabin di vir de divê ku em bi dengekî bilind felsefa Amedsporê ji nû ve binirxînin. Yanî Amedspor ji bilî rêveberiyê wir de di nava raya giştî tîmeke Kurd tê dinasin. Her kes wiha dizane. Erê were. Her kes dizane ku. Gelo şik hene yanî şik hene tu dibêjî yanî. Kara biguhere yanî tu dibêjî. Na ne ku ku biguhertin ne ku guhertin. Divê ku tevgirtina rêveberiya Amedsporê jî weke mebesta xwe be, weke ku di nava raya giştî xelk wî bi kîja çavî dinase, divê ku emelê wan jî ew be. Yanî tê di nava raya giştî de weke tîmeke Kurd, heta tîmeke Kurdistanî ku dewlet bi xwe neyartiya wê dike. Yanî hê vê dewletê, vê TFF ew deplasman yasaxi ji holê re nekiriye, yanî qedexekirina deplasmanê ji holê re nekiriye. Ê tu çima li çanda xwe, li alavên xwe, li însanê xwe xwedî dernakevî? Tu çima çavê xwe berra. Belkî li Amedsporê tê ji xwe ji xwe maç bê alîgirtên lîstin. Amedspor belkî ji viya feyde bigire yanî. Alîgirên wan bi wan naçin deplasmanê. Yanî ev şerteke awarte ye rast e ji bo vîrusa koronayê lê beriya wê jî yanî gava ku Yani tabii em zanin neheqiyekî mezin e dewlet bi biryarekî siyasî ye yani em wî dizanin. Yani were hesilî divê ku meriv di dawiya dawî de di behing bingehiyê de li esl û feslê xwe li kakilê xwe xwedî derê. Divê ku meriv dara xwe li hewşa xwe şîn bike. Tamam. Av bike. Wî mezin bike. Weka tu dibêjî meriv li hewşa xwe xwedî derê ew derê min tu carî nedîtiye tîmên Kurda viya minaqeşe kirine bawerim bêîmkanî ye belkî. Me got me got Diyarbekir Amed Spor li Boliyê di kampê de ne. Em dizanin Zozanê Kurdistanê jî hênik in, bajarên Kurdistanê jî hene yên hênik hene. Gelo çima li bajarên Kurda nakevin kampê? Ya mixabin di wir de ne neheq in. Bela ku li bajarê Kurda tesîs nînin. Yanî tesîsên sporê nînin yanî kêm in. Tunin yanî amadekarî karekî gelek zehmet e, karekî. Pir Mesref e jî. Pir dagirtî. Yanî tu ne tenê kondisyon dixebitî, tu ne tenê taktîk dixebitî, tu fitness dixebitî, tu nizam çi dikî, nizam çi dikî. Ji bo vê ew alet û ew alav bivê nevê şert in. Loma ez ti rexneyî çima ku zozanê me hene naçin wan dera naxebitin diçine Boluyê. Ez Erê yanî min jî texmîn kir ku tesîsên me tun in. Yanî li bajarên Kurdistanê tesîsên sporê tun in ku meriv karibe lê kampa bike. Baş e Kek Elî Fikrî Işık, beriyakî ez yanî derheqê Amed Sporê de gotinên dawiyê te hene ku tu bêjî? Yanî weke ku min got bi rastî teşkîlkirina tîmê ne bi dilê min e, ji rayener bigire heta lîstikvana, lê dîsa ev teserûfa rêvebiriya Amed Sporê ye, divê ku ez ji wan re rêz bigirim, ez rêz jî digirim, lê waye hefteya ku were wê lîg dest pê bike. Li gorî encamê wan, li gorî lîstika wan, ne tenê jî li gorî encama, li gorî lîstika wan. Maça ewil bi kêr dilîze li mala xwe bi Erzincan Spor dilîze. Bawer im wayê were. Erê. Erê. Yani baş tîmên din yên Kurda di çi astî de ne? Wan, Batman, Cizîr, Lîga wan jî herim bawerim hefteyekî piştî wî wê dest pê bikin. Erê wan jî ew jî dê asta diduya de ji xwe dê bajarên Kurd dê asta diduya de ne. Ya Amed Spor û Wan Spor. Ji bilî wan ê dinê hemû yanî Agirî Spor e, Mardîn nû derketiye, Siirt nû derketiye, ji xwe Diyarbekir Spor hebû, ji xwe Cizîre Spor hebû ku ez ne şaş bim yani Urfa Spor heye, Elazığ heye û Bingol jî tîmeke Bingolê jî ez ne şaş bim. Ew jî heye. Ketiye asta sisiya. Ev ê hemû jî di asta sisiya de bin. Weke mizgîniyekê em ji temaşevanê xwe re bêjin. Di wê hefteyê em maça kî bi dest bixin û temaşe bikin em ê wan maça di vir de binirxînin. Yanî ku bi destê me maça Sêrtê ket ya jî ya Mêrdînê ya Diyarbekir ya Batmanê ya Cizîrê kîja bi destê me ket em ê di van di vê bernama xwe de wê tîmê jî maça wê jî binirxînin û em ê şirove bikin. Em vî sozî jî karin bikin. Kek Elî Fikrî Işık her wiha lîgên qerase jî dest pê kirin. Premier League be, La Liga be, li Fransa be û yê din bin. Wer xuya ye vê dewra ewil heya serê salê jî maç bê alîgir werin lîstin. Kasî ki ez zanim ne şaş bim. Dîsa wê wer bê lîstin. Tu yê çi bêjî ji bo destpêka lîgên Ewropa? Yanî beriya ku ez dixwazim di vê bernameyê de behsa maça do ya Liverpool û Leeds United jî bikim, bila ku maçeke qerase be ku maçeke bi rastî yanî min hêviyeke wiha nedikir. Beriya ku ez behsa vê maçê bikim ez dixwazim hinek tişta bêjim. Vê virusa koronayê werzîşên futbolê guhirî yanî ne tîm karin di wextê xwe yê berê de amadekariya xwe bikin, ne di wextê xwe yê berê de tatîla xwe bikin. Yanî tev bû jehr û ziqûm li nava hev ket. Meriv weke alîgir jî wer bûne wa bêtehm biye naxwazin zêde li maça jî temaşe bikin. Belê eynî wiha ye. Divê ku meriv vê zanînê li hemû lîga binêre. Yanî kesî bi dilê xwe xwe amade nekiriye. Kesî îsal bi dilê xwe xwe reht nekiriye. Yanî tahtîl jî nekiriye. Û dîsa dest pê kirin. Loma wê kêmasiya hemû tîma nexasim di maçê destpêkê de, nexasim di ma ew şeş maçê ku berê wê derkevine holê. Divê ku em bi vî çavî jî li her tiştî binêrin. Lê dîsa do Marcelo Bielsa ku ez murîdekî wî me, ev yê Arjantînî ku bi felsefa xwe min jî û. Gelek rahînera di bin tesîra xwe de hiştiye. Min tîma wî û tîma ku ez êdî heyranî wî me Jurgen Klopp hatine hambirî hev. Maçeke ku ji her alî de yanî alîgir tune bûn lê te digot qey alîgir yanî 100,000 alîgir li vê maçê temaşe dikin û wiha bi agirê bizot davêjin nava lîstikvana û lîstikvan yanî wa hêç bûne. Maç di maçê de heft gol hatine avêtin. Heft gol. Çara Liverpool avêt, sisiya Leeds. Û ez ê tiştekî li xwe mikur werim. Min digot Klopp sirrên lîstika Guardiola hilweşandiye. Yanî ew kodî wî yek yek şikandiye û kodê ku nû ê Klopp ava kirine ku wê kes nikaribe wana qul bike. Lê min do dî ku Bielsa yanî dermanekî wiha diye ku ez bim wê Klopp jî gêj bibe ku gêj bibû wê maçê de, wê Guardiola jî gêj bibe û em ê em ê tiştekî nû di futbolê de yanî weke hişmendiyeke esasên futbolê ez dibêm divê ku qada navîn de ê ku lîstikê organîze bikin divê ku ew navend were avakirin. Bê wê nabe. Bielsa ew ji holê rakir. Yanî Bielsa ji bo ku li hemberî bergiriya Liverpool yek kes zêdetir be kî tu dizanî bergiriya Liverpool çar kes e, ji bo ku Leeds bibe pênc kesa ji qada navîn yekî derxist û ji qada navîn jî qet yanî eleqa xwe bi Liverpoolya nekir. Yani ez vêga jî hê di bin tesîra maça do de me û ez hê Baş e, hêvî dikim viya be mizgîniyekî maçên xweş werin lîstin. Elbet meriv bi kêfxweşî dixwaze li maçên Liverpool mêzeke, Manchester City mêzeke. Çima na? Kek Elî Fikrî Işık em hema vê ji hatin dawiya programa xwe, bernama xwe. Gotinê te yê dawî hebe em wan jî bigirin. Gotinê dawî ew in. Ew kesê ku ji futbolê pir hez dikin bira îsal çavê xwe berê Leeds United û rahînerê wî Marcelo Bielsa bike. Bi rastî jî yanî ziyafeteke pir mezin li benda wan e. Û pişt re jî bira berê xwe bidin Çarpel Medya, şîroveyên Elî Fikrî Işık bi zimanê Kurdî temaşe bikin, guhdarî bikin. Her bijî. Ey baş e, spas. Baş e. Temaşevan nêja vê heftê jî em hatin dawiya bernameya xwe. Heftiya pêşiya me bi bernameyeke nû em dîsa tên hemberî we bimînin di xweşiyê êvar baş. Êvar baş.